Belê temaşevanên hêja niha ez ê biçim ji we re tabloya şerê ku ev çend roj in li Hesekê dest pê kiribû îro hate rawestandin pêşkêş bikim ji bo ku di serê we de sûretê Hesekê û şerê ku li Hesekê çêbûye qewimiye hinekî zelal bibe li ku derê kî hukm dike li ku derê bêhtir şer çêbû YPG kîjan deveran hukm dike artêşa Sûriyê ku derê hukm dike şer çawa dest pê kir ji ku derê dest pê kir. Hûn ê niha ji di vê înfografîka ku em ji we re pêşkêş dikin de bibînin heta niha 85% ji bajarê Hesekê di destê hêzên asayîş û YPG'ê de ye. Pirraniya taxan weke li vir xuya dike li bakur meselen em ji bakur dest pê bikin taxên bakur gundê Muftî ku yek ji taxên herî navdar e li Hesekê taxa Kurdan e, taxa Salihiyê, Ezîziyê, Bazara Hal yan jî nav lê dikin Sûqil Hal, Taxa Nesra, Til Koçer, Kellasê evane hemû di destên hêzên asayîşî û YPG'ê de ne. Li başûr jî Giwêran, Neşwa Rojava, Neşwa Rojhilat, Vêlat yan jî Vêlata Sor nav lê dikin û Şerîa jî ew jî di destên hêzên YPG'ê de ne ku di şerê li dijî DAIŞ'ê de ev taxên başûr Kontrol kiribûn, berê ew tax di bin destê DAIŞ'ê de bûn, YPG ew dax tax ji bin destê DAIŞ'ê derxistin ji çar aliyan ve yanî hikûmeta Sûriyê di nava bajarê Hesekê de ji aliyê hêzên YPG û asayîşê ve hatine hatiye dorpêçkirin, muhaserekirin yanî. Taxên di destê hikûmeta Sûriyê de kîjan tax in? Tenê ev taxên ku di desta di destê hikûmeta Sûriyê de ne, kontrola YPG li ser wan taxan tune, weke taxa Mesakin, taxa Metar, riya ku diçê Metar, bazara Hal, Sûqla Hal jî li wê derê heye, yanî hikûmet tenê li naverast di merkeza Hesekê kontrol dike û di merkeza Hesekê de jî Di van deran yanî di vê mentîqê de di vê mentîqê de ku şerekî xurt gelekî xurt lê qewimî tenê sê tax in li wê derê hêzên hikûmeta Sûrî lê hatiye dorpêçkirin ji aliyê hêzên asayîşê û YPG'ê ve. Li vê derê nav li vê mentîqê dikin ku di bin destê hikûmeta Sûriyê de ye nav lê dikin El Murabba El Emnî yanî ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriyê ve gelekî hatiye asêkirin li vê derê Tîmsal peykerê Serokê Sûrî Hafiz Esed jî heye. Hikûmet di wê derê de asê maye weke merkeza hikûmetê li Hesekê tê naskirin. Lewma ji roja yekem ve hikûmeta Sûriyê dest bi bombabarankirina navendên YPG bi riya balafirên şer her wiha ji çiyayê Kewkeb ku di destê hêzên hikûmeta Sûriyê de ye, hikûmet ji ji Kewkeb Deverên Kurdî li taxên başûrê Hesekê topbaran dike. Hêzên asayîşê niha li mehwerê başûr ji rojhilat û rojava ve ber bi çargoşeya Murabba El Emnî ve pêş ve diçin û gelek xalên xwe yên leşkerî eskerî ji dest dane yanî li taxa Xiwêran û Neşwa Rojhilat heta niha asayîşê navçeyên xwe ji dest nedane yanî di bin kontrola wê de mane ji ber vê yekê jî Weke me got, ji çiyayê Kewkeb artêşa Sûriyê, hikûmeta Sûriyê dest bi topbarankirinê dike û çavkaniyên ku ji herêmê dibêjin yanî ji vê derê hûn dibînin ev der mentiqa yan jî çiyayê Kewkeb e. Ji vê derê hikûmeta Sûriyê bi topan davêje ser herêmên Kurdî yên ku di bin destê asayîşê û YPG'ê de ne û pirraniya Wan ji xwe Kurd lê dimînin, hinek Aşûrî û Suryan û kêmneteweyên din jî, kêm pêkhateyên din jî li wê derê hene. Lê pirraniya êrişên ku hikûmeta Sûriyê dibe ser navçeyên di bin destê YPG û asayîşê de ji çiyayê Kewkeb top bi ser herêmên Kurdî ve têne avêtin. Çavkaniyên Rûdawê ji Hesekê tekez dikin, eger YPG bixwaze dikare cihên di destê hikûmeta Sûriyê de mane, yanî heta niha di bin kontrola hikûmetê de ne, dikare di nava 48 saetan de kontrol bike. Ji ber ku hem dorpêçkiriyê hêzên hikûmetê li wê Murabba El Emnî weke ku min ji we re îşaret kir, hem jî Hêzên hikûmeta Sûriyê nikare alîkariyên eskerî ji hêzên xwe re bişîne derve yan jî ji derve hêzên eskerî werin ji hikûmeta artêşa hikûmeta Sûriyê re ji wê merkezê re. Navçeyeke teng e ku hikûmet tê de dimîne û nikare hêzên artêşa Sûriyê di wê navçeyê teng de bi kêfa xwe hereket. bikin û tev bigerin. Hûn dibînin taxên careke din dubare dikim. Taxên di bin destên Kurdan de ku ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriyê ve ji çiyayê Kewkeb têne bombebarankirin, gundê Miftî, gundê Miftî cihekî naskirî ye, Salihiyê ye, Ezîziyê ye, Bazara Hal, Sûqilhal e, taxa Gowêran. Lê Bazara Hal di destê hikûmeta Sûriyê de ye hûn vê derê dibînin. Belê. Li vir ev ev mentiqe destê hikûmeta Sûriyê de ye. Taxa Gowêran e, vê Latin, Şerîe ye, Neşwayê Rojava, Neşwa Rojhilat. Li vê mentiqeyê jî reşê yanî rejîm nêzikî Neşwaya Rojhilat e, nêzikî taxên Başûr e. Taxa Matar, Mesakin û taxa Nesr evane di destê hikûmeta Sûriyê de ne. Yanî di nava bazarê de jî her çiqas di bin destê hikûmeta Sûriyê de be jî lê hinek hinek kolan li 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 bazara hal di destên şervanên YPG'ê de ne. Yanî nêzikî 85% Hesekê di destê hêzên asayîşê û şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê de ne û tablo dibînin ev bi kurtî yanî tabloya şerê ku li Hesekê diqewime deverên di bin destên Kurdan de deverên di bin destên hikûmeta Sûriyê de û ev murabba el emnî ku di bin destê hikûmeta Sûriyê de şerekî gelekî mezin li vê mentiqê çêbû lê îro di encama rêkeftinekê de di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û rêveberiya xweser de bi serpereştiya Rûsya Agahiyên herî herî nû ji me re hatin û dibêjin ku şer rawestiye. Belê ev bû ev bû tablo ev bû sûretê şerê li Hesekê. Hinek.